تایبەت بە ساڵیادی جینۆسایدی ئێزدییەکان و ژیانی ئێزدییەکان، تایبەت بە داواکارییەکانیان، بارودۆخی ژیانیان لە دوای 9 ساڵ بە سەر کۆمەڵکوژی ئێزدییەکان، داواکاری و پەیامەکانیان چییە؟ میوانمان دەبێت ڕاستەوخۆ لە هەولێرەوە لەگەڵمان دەبێت کە زۆر بەڕێز ناسر کرێت ڕاوێژکار لە پەرلەمانی کوردستان بۆ کاروباری ئێزدییەکان لەگەڵمان دەبێت. کاک ناسر سپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێزتان. دوای 9 ساڵ بەسەر کۆمەڵکوژی ئێزدییەکان، بارودۆخی ئێزدییەکان، بارودۆخی ژنانی ئێزدی بە شێوەیەکی گشتی، داواکارەکانیان، پەیامەکانیان خۆی لە چیدا دەبینێتەوە؟ ئەولی ئەم ڤێ یادێ بەرز و پیرۆز و مەزن دبینین و سەرێ خۆ لە هەمبەر شەهیدێن ئێزین خالێ دشەمینین و سپاس بۆ کەنالێ وەی ڕەنگین و گرنگیەوە ڤان جۆرە بوونا. ڕاستی پشتی 9 ساڵ دەرباز بوون سەر جینۆسایدا شنگالێ حەتا نهۆ ژی ئێزدی ئاوارەنە. ئێزدی قوربانیەن دوو ئیدارەی نەنیڤەکە هەولێر و بەغدادە. ئێزدی قوربانیەن وێ یەکێنە کو تەنێ لایەنێکی سیاسی دخوازێ جۆرێ وەسایەتێ لەسەر ئێزدیا ببینە و هەموو داواکاریەن ئێزدیا و هەموو پرسگرێکێن ئێزدیا و هەموو گرفتێن ئێزدیا چارچۆڤێ خۆ و دید و تێگەشتنا خۆیا سیاسیدا بۆ چارەسەرکردنای پرسێدا دبینتن. ئەمش بیر نەکەن ژی کو کێشا ئێزدیا بووە کێشەکە نیڤ دەولەتی. دنیایەک پەرلەمانات دنیای وڵاتێ دنیای دانپێدانە جینۆسایدا ئێزدیا کریە. دواین وڵات ژی وڵاتێ بریتانیا بوو. ئەف لیستە دوور و درێژ یا وڵاتێن گرنگ و زلهێزێن دنیای کو دانپێدانە کەیسێ جینۆسایدا ئێزدیا کری هندەک التیزامات سەر وان وڵاتە دروست بن هەمبەر پێکهاتە ئێزدی و کێشە ئەوان و ئەف جینۆسایدا سەرێ وان هاتی تڤێت تێبگەین کو ئەف کێشە کێشەکێک پر هەستیارە پرانیا وڵاتێن دنیای تایبەتیش ئەوروپا گرنگیە پێ ددەن ji ber ku li serdestê çekdarên Dewleta Îslamî hatiye encamdan û ew çekdarane jî îroke bi navên cuda cuda û bi şêwazên cuda cuda xwe wenda kirîne û keftîne nav jiyan û welat û dam û dezgehên dewletan û welatan de û xwe veşartîne wekî şaneyên nivistî heta rojeka dî jî carek dî keysê xwe derfeta xwe dibîn heman DAIŞ bi şêwazekî dî dubare dikin ber hindê jî xwastek nîvdewletî, herêmî, navxweyî heye bo dûvçûna van kesa heta dawî kes ku biçine ber dem dadgeh û bi sizayê xwe bigihin. باشە کاک ناسر هەڵبەتە وەک باست لەوە کرد کە ئەم ئەمە ئەم تاوانە بۆتە تاوانێکی نێودەوڵەتی کاری لەسەر کراوە و لە دادگاکانی با بڵێین وڵاتانی ئەوروپا و بەشێک لە دادگاکانی دیکە وەکو جینۆساید دانی پێدانراوە. بە شێوەیەکی گشتی لەسەر ئاستی حکومەتی عێراق و لەسەر ئاستی هەرێمی کوردستان دەمەوێت بپرسم چی کراوە بۆ شەنگال، چی کراوە بۆ هاوڵاتیانی شەنگال و ئێزدییەکان؟ Ji rûyê mirovî ve heta niho gelek harîkarî hatine pêşkêşkirin bo civaka Êzdî bi hemahengî digel hikûmeta Iraqê û hikûmeta herêmê lê piraniya wan harîkariya ji rêya rêxirayên nîvdewletî bûye ku bi budceyên zebelah û îmkaniyetên mezin ve hatin û xizmeta civakê Êzdî kir û harîkarî bo Êzdiya pêşkêş kirin. Lê gelek cara jî astengî dihatine çêkirin, gelek cara hindek rêxiraw nehêlan bi asanî karê wan bi rêve biçitin, nehêlan xelkek dî bê tarîkariyê biketit hindek keysa de ke renge ew keyse îro ke berev pêçûneke bitir tê de bebûn wek keysê rizgarbûyên destê DAIŞ yan rifênrawên destê DAIŞ ew ê heta niho çarenivîsê wan neyê diyar e. Lê li ser astê hikûmeta ve heta niho Hikûmeta Iraqê yasayek derixtiye bi navê yasaya rizgarbûyên destê DAIŞ. Yasayeke pir mezin e, yasayeke pir destkeft e, yasayeke pir giring e. Ew jî wî demî de bi harîkariya berêz Serokkomarê Iraqê û fraksiyona Yeketî li Perlemanê Iraqê derbas bû bi serkeftiyane yasayek pir baş e. Niho jî di warê cêbecêkirinê de lê pêngavên wan gelek sist in wek pêwîst bi rê ve naçin. Li ser astê Herêma Kurdistanê yasayek ji Perlemanê Kurdistanê derkeftiye, yasaya bi cînosayd nasandina tawanên DAIŞ dijî civaka Êzdî derçûye xoşbextane û nivîsîngehek jî heye girêdayî berêz Nêçîrvan Barzanî ye ku berî niho serokê hikûmetê bû, niho jî serokê herêmê lê ew nivîsîngeh her girêdayî şexsê wî ye, girêdayî nivîsîngeha wî ye. Ew jî karek baş dikin rastî jî heta noke bi rêya wan jimarek berçav ji kiç û jinên êzdî çî bi hemahengî çî bi şêwekî rastewxwe çî bi kirîna parey hatîne rizgarkirin. Ser astê herêmê û navxwe ev hengav ne bi tenê hatîne havêtin. Hingî agedar. Baş e kak Nasir. لە دوا 9 ساڵ تێپەڕبوون بەسەر کۆمەڵکوژی ئێزدییەکان، جینۆسایدی ئێزدییەکان و شەنگال، داواکاری و پەیامی ئێزدییەکان چییە؟ دەیانەوێت ئەو هەنگاوانەی کە لە دوای 9 ساڵ پێویستە بۆ باشترکردنی بارودۆخی ژیانی ئێزدییەکان و ئاوەدانکردنەوەی ناوچەی شنگال هەبێت چین؟ هەکەن وەکە ئەم ناف vê yadê da biçine xwar ku li hemû şwênekî ev yade tête saxkirin jî niha jî piştî demekê dî li Hewlêr jî wê eventek mezin were kirin li Ewropa li Şingar li berî çend roja li Bexda li niho li Ermînya tê kirin li Georgia tê kirin hemû eynî wext de segoyên zêde nav êziya de dirust bûne dawakariyên cuda cuda hene lê ez Hemîşe wan dawakariya dibêjim yê ku saliya de Şingalê de ya sêyemîn li 2017 hate xwendin ku dua peyama yekgirtiya hemû êzdiyên cîhanê bû. Piştî hingî jî dest dest hatine nav da maytêkirin hate tê de ber hindê jî hindek ciya dê bînî ku dawakariyên xelkê li ast cînosaydeke wesa mezin da da daxwaziyên pir şerminane ne û ne li ast hindê ne yanî bo nimûne hindek xizmetguzarî hindek avedanî hindek ew mafên normalên her hawelatiyekî ne çi cînosayd serî hat bit yan ne. Vêca ew peyama 2017 ya hingî êzdiya li hemû cîhanê belav kiriye sinde xalê tu dibêjim her tim bîra min her tim tîrme ziman û her dim jî çalakvanên êzdî wan daxwaziya ji bîr nakin û em herê bikin. Ya serê serê hemûyê jî ew êzdiya daxwaza parastineke nêvdewletî kiriye bo êzdiyên Şingal û Deştayê Noj. Ber ku em dizanîn Iraq û ev devere bi şêwekî giştî hêşta ji pirsên tundrewiyê û demargîriyê û heta te'rîbê û pirsên ên etnî wan xilas nebe. Vêca metirsî her heye carek din Riq û kîne grûpên tundrewî dîsa bi serê pêkhatên wekî êzdî yan mesîhî yan kakeyî yan her kesekî dî bête ve û me dî jî demê DAIŞ'a diyar bûyî pêkhatên serekên Iraqê jî bi astem weger piştevaniya dewletên cîhanî nebe belkî nekarîbana xwe biparêzin. Vêca ew parastina nêv dewletê yek ji mercê serekên êzdiya ye. Bi cînosayd nasandina vî kesî ji layê hemû dewletê dinyayê ve û û biryar ser bête dan li Dadgeha Lahay, Dadgeha Tawanên Nîvdewletî Lahay ku li wê mijarê jî de pêngavên gelek giring hatîne havêtin. Hêvî dikim demekî nêzîk de ew xewne jî bête dî. Ya ya sê rizgarkirina kiçên Êzdî û xelkê Êzdî yê destê DAIŞ de ku heta noke bi tirş 2600 kesa çarenivîsê wan ney diyar e. Her dibîn her heyam heyam her car carek yek du sê her car cihekî re diyar dibin. Vê heyamê li Tirkiya gelek derdikevin. Heta dawî Êzdî ku destê DAIŞ de yan bê ser û şûn me gereke lê geriyan hebit duvçon hebitin çunke ve keysekî mirovî mezin e. Girêdayî hawelatiyên Iraqê ye, girêdayî Êzdiyên Iraqê ye. Gerek hemû layan harîkariya hevdu bikin û evê pirsê heta dawî kes jî belkî çendîn sal e bixayînin ser sekin. Ev e dawakariyên serekî yên civakê Êzidî ne piştî fermanê, piştî cînosayda Şingal û em ê herdem pêdagiriyê li ser kein û dev jî ji vê dozê bernadin heta hêvî dikin rojekê bêne dî. Baş e kak Nasir diyar e wekû bas dikir ke êsteş çendîn کچی ئێزیدی ژنی ئێزدی یعنی چارەنووسیان نادیارە یان بە جۆرێک لە جۆرەکان لە وڵاتانی دیکەن کەسوکاری بەشێک لە بێسەروشوێن بووانی ئێزدیەکان داوای دیاریکردنی چارەنووسی ژنان و کچان و مناڵانی ئێزدی دەکەن، چ هەنگاوێک، ئەمە جگە لەوەی کە یاسا هەیە بۆ گەیشتن بە چارەنووسی ئەم ژنانە، ئەم کچانە، ئەم مناڵە ئیزدیانە، چ هەنگاوێکی دیکە هەیە بۆ ئەوەی ئەم هەنگاوانە چڕتر بکرێتەوە و زووتر چارەنووسی ئەم ژن و کچانە دەستنیشان بکرێت و دیاری بکرێت؟ خۆ خودا نە تەنێ کەس و کارێت ڕەڤاندیە داخوازە ڤەگەڕاندناوان دکەن هەموو جڤاکا ئێزدی داخوازە ڤەگەڕاندناوان دکەت و داخوازە هەماهەنگیە دکەت ناڤ بەینا لایەنێن پەیوەندیدار کو هەماهەنگیەک سەر ئاستێک بلند بێ چێکن داکو پنگاڤ لەز بن من عەول ئاماژە پێدا کو ئاستەنگی بۆ هندەک لایەنا و هندەک کەسایەتیا هاتە چێکرن کو دڤێ پرسا نازکدا کار بکەن تنێ گرێدای جهەکی نەنۆکە ژی ئەو ناوێ مەکتەبە یان نویسینگا کاروبارێن. revandiya ser berêz Nêçîrvan Barzanî ve ye. Nahêlin kesê dî di vî biyavî de, di vî mijarî de şol ket. Ber hindê jî ku êzdî piranî li zûna ya ya partî ne zûna zer in. Ber hindê ewan ev ev keysa qorix kiriye. Pirsgirêkeke dî jî ew e li Iraqê yasaya irhab, yasa yasaya jimara çar ya irhabê ku bi rastî yasaya gelek tund e û li Iraqê jî rastî yasayek wisa nebe belkî tirs û hindek tişt çênebin belkî xelkê wê wê Iraq xwar ba. Ew yasaya wekiriye ku gelek endamên DAIŞ, gelek serkirdên DAIŞ, gelek kesên diyarên DAIŞ her zû hatine şinavbirin yan hatine sêdaredan. Çunku ew yasa rê didetin tasfiya wan a fîzîkî bête kirin. Vêca gelek şahid, gelek xelk ku belkî wan dizanî cihê wan kiç û jinên êzdî kê dere hatine şinavbirin. Ew jî pirsgirêkek mezin e. Ya dî jî em dizanîn ku piraniya wê xelkê li gor çavkaniya, li gor gotinê xelkê, li gor wan kiçên zivirên niha li Tirkiya ne, li Tirkiya. Ev welatê xwe bi şêwekî demokrasî û azadî diyar diketin û elasas harîkariya welatên azadîxwazên dinyayê car car jî serokê wan behsê mafên êzdiya û krîstiyana wan diket li herêmê. Em dizanîn gelek ew kuç û jin ne li wê derê ne çunku piraniya Tirkmanên Sinneyên Tilehfer ku niho bê ser û şûn bûne cihên wan yan navêt wan yan car car li Tirkiya diyar dibin. Ewan ev kiç û jin û zarokên êzdî jî gel xwe birîne. Hindek jî tak tak li Ewropa diyar bûne ji ber hindê em hemîşe pêdagiriyê dikin ku dam û dezgehên emnî yên herêmê yên Iraqê hemahengiyeke zêde bilind li gel Interpolê bikin. Belê. Heta weke çalakvanên êzdî û şahidên êzdî bi rastî ser astekî gelek bilind Interpol zanyariya li ser zerdeveyan werdigirt û girîngiyê pê didet. Lê eger ev welatên wekî Sûriye, Iraq bi herêm ve zanyariyên giring û hemahengiyeke giring bidete wan, ez bar dikim çarenivîsê piraniya wan ê diyar bid nebêt hindek kesa li vê der bihewînit bi navê eşîretên Sunna û çalakvanên Sunna ku em dizanîn berîno çawa bûn û çawa DAIŞ bûn û çawa piştevaniya xwe bo DAIŞ diyar kir û çawa han û piştevaniya xelkê xwe dikir ku biçine nav rêzên DAIŞ û digotin ev e projê Sunnî ye û ev e wê Şîegeriyê li Iraqê bi dawî înet lê derkeft grûpekî tundrewî tîrorist. Seranên wê car car diyar dibin em dibînin cê daxê hindek carna li herêmê jî hindek wan kesa dibînin navê Sunna em navê Be'es yan navê hindek tiştê dî. Hêvî dikin cora hemahengiyek dirust be çunke ev pirseke însanî em hemîşe dibêjin têkeliyê giriftên siyasî yên layenên siyasî neyête kirin yan giriftên siyasî yên nîveka Bexda û Hewlêr neye kirin. Baş e kak Nasir taybet bi pirsekî dîkeyî ئێزدیەکان با بڵێین ڕوفاتی ئێزدیەکان و داوا دەکرێت کە پشکنینی DNA بکرێت لەم لەم ڕوانەوە هەماهەنگیەکان و هەنگاوەکان بە کوێ گەیشتووە تا چەندە فشار لەسەر لایەنی پەیوەندیدار هەیە لەبەرەوەی ئەم کەیسە یەکلایی بکرێتەوە؟ ڕاستی توی مژاریدا هەنگاوێت پاش باش بڕێڤەچن ئەز vê derda دەستخۆشیە li rêxirawa ICMP dikim Komîsyona Nêvdewletî ya Mirovên Winda û her wesa pizîşkê dad yan tiba edlî ya Bexda ku her mawa mawa gorekî bi komel vedikin û çim pêşkînîna DNA bi wan dikin û bi şêweyekî gelekî layiq û rêk û pêk vediguhêstine goristanê di gundê wan yan cihekî giştî ku tê de bihêne bin ax kirin. Hingav rêk û pêkî bi rêveçin lê diyar e xwe di xwe de pirsên DNA wext bo divê taybetî jî ku gelek kesa dibînin weke di gorên komel de kesûkarên wan yan kes nediyar e meselen hişte destê DAIŞ de ne yan ewên ku diyar jî di projeyê harîkariya dewleta Almanî de bo rizgarbûn destê DAIŞ êzdiyên destê DAIŞ niha li Almanya ne yanî ez agahdar im hindek kes li bendê ne ku yek kesê wan yan du heyne ew jî Almanya yan Ustralya ye û gorekî bi komel kesek tê de ku DNA'yên gundiyan yê şêwe kesî naket belkî yê wan mirovê wan e nevêje ev ev tişt ne biçekê hengavêt pişkîne DNA gîro dikin eger ne bi rastî bi şêwekî gelekî ciwan û rêk û pêk û laîq û rêzgirtina dewleta Iraqê hember kes xelkê Êzdî diyar diket bi taybetî jî piştî ku DNA dawî tê û ew kese hemû tên naskirin bi şêwekî gelekî laîq û ciwan û rêk û pêk û şayisteyê qurbaniyên cînosaydê vedigerîne ser zêdê wan. کاک ناسر وەکو کۆتا پرسیار دەمەوێت ئەوەش بزانم کە لە ئێستادا هەوڵەکان بۆ ئاوەدانکردنەوەی شنگال و هەروەها گەڕانەوەی ئێزدییەکان بۆ زێدی خۆیان چ کاریگەرییەک لەسەر ژیانی ئێزدییەکان بەجێ دەهێڵێت؟ خود یعنی ڤەگەڕاندنا خەلکێ ئێزدی بۆ شنگال ئەو خواستەکە گەرەک یعنی هەموو لایەن پشتەوانێت ڤێ خواستەکێ بن و ئالنگاریا و ئاستەنگیا چێ نەکەن چونکو هەر جهەک هەر گوندەک هەر باجارۆکەک قەزایەک ناحیەک ئەگەر خەلک ڤەنەگەرتێ کی دێ خزمەتگوزاریا بەتێ یعنی ڕێکخراوێن نیڤدەولەتی ئمکانیەتێت یەت زەبەلاح ڤە بودجێتوان نەکێمی بودجێت وەزارەتانە شنگار کار دکەن لێل کۆمەڵگەێن مەزن بۆ نمونە من بەری نۆکەت گۆ گرعزێر جەک باجێڕەکە کەس تێدا نەبوو کی دێ ئاڤادان کرد لێ نوە خەلک ڤەدگەڕێت ئاڤادانیژی چوێ دەرێ بۆ نمونە سنوو نێشمێژەدا خەلک ڤەگەڕیایێ ناحیەکە هەموو جۆرە خزمەتگوزاری لێ هەینە ڕێکخراوێن نێودەولەتیێن مازن لێ هەینە حکومەتە عراقێ گرنگیەکە مەزن پێ ددەت و ئاڤادانی ڤەگەڕیا ڤێجە ئەم هەردەم دبێژنە خەلکێ خۆ بەسە نە ساڵێن ئاوارەتیێ بڕاستیژی ئەرکەکی مەزن ماندووبوونەکە مەزن تشتەکی زێدەترش قەوەتا مرۆڤی وان هەلگرت لێ وەخت هات بزڤرن لێ گەرەک جاراژی حەتا تو مالا خۆ بار دکەی ژ دهۆک بۆ نمونە سێمێلێ دچیە شنگار بەلکی ئەگەر توش توش عراقێ بچیە ئەڵمانیا داخوازە لە جوا سیاسی بکەی ئاسانتر بێت یعنی هەند جارنە هەند بەربەستێن چێکردن ناوخۆی وڵاتێکی دات نیڤەکە دوو باجی ڕادە کەسێک دخوازە ماڵە خۆ ڤەگوێزە گەرەک گەرەک نەڤی شێوەی بە گەرەک ئاسانکاریەکە مەزن هەبا. یعنی موافقە ئەمنی دڤێت ش دهۆکێ موافقە ئەمنی دڤێت ش موسلێ موافقە ئەمنی دڤێتن ش حەشد شەعبی شنو مالاتە کێ دەرە مرۆڤێتە کێ دەرە شنو دە چتەوێ دەرێ ئەگەر ڕۆژێکێ ڤیا ڤەگەرتە دهۆک قبول ناکەن چێ وەڵا کورمامەکی تە برایەکی تە حەشد شەعبە یان یەبەشە یان ئاسایشە ئێزید خان یعنی ئەف ئاستەنگە بۆ جڤاکە ئێزید ئێنە دروست کردن جێ شەرمەزاریە ڕاستیژی گەرەکە خەڵک بزانە جڤاکە ئێزدیژی جڤاکەکە فرە لایەنیە، فرە حزبیە، فرە بۆچۆنن سیاسینە، نۆرمالە ئەو بۆچۆنە سیاسیژی هەبن. خەلکە کو تاوارە ئێزدیا دەهات و چەک هەلگرتن و بەرگریش ئێزدیا کردن وەکە گەلەک ئێزدیل گەل وێ خەلکێنە هەر چەک هەلگرتنە بۆ بەرگریش خۆ کردن گەرەکە رێز لوان بێتە گرتن وەسە ئاستانگی نێ چێ کردن. بەڵێ زۆر سپاس بۆ ڕوونکردنەوەکان، سپاس بۆ ناسر کرد کە بەڕێزیان ڕاوێژکار لە پەرلەمانی کوردستان بۆ کاروباری ئاینی سپاس بۆ ئێوەش سەرکەوتوو بن.